Prensîpa 21em, Pastoral Passion. Divê hemî rêberên giyanî yên di dêrên Xwedê de yek armancekî serekê hebe, alîkariya hemî bawermendan di Îsa Mesîh de mezin bibin. Werin em bi navê pêşkêşvan. Gava ku hûn gihîştin binê vê namayê di du Korîntî, hûn dikarin dibînin ku Pawlos bi tevahî yek armanca serekê hebû, tiştekî ku wî di vê namayê de got û ev armanc ew e ku alîkariya bawermendên dêra Korîntî bike ku di Mesîh de bêhnfereh bin. Ev prensîp armanca giştî ye ya vê peyamê kurt dike û em ê vê yekê tê de bibînin. Di du Korîntî 19 ayet 12 de. Ma hûn jî difikirin ku em ê bi we re nîqaş bikin, li ber Xwedê bi Mesîh em dipeyivin, lê hezkirîna ji bo avakirina xwe bin, wataya tegazîkirin ev e, xwe biparêzin. Pawlos di vir dibêje, ev armanca min yê bi vê peyamê re û hûn fêm nakin ku min çi xelet nivîsî, her tiştê ku min bi we re parve kir. Ew şeva tê ye bi xêr hatî vir. Bi ayeta bîstan de dest pê dike, Pawlos ji me re dibêje ku çi di hêşê wî de herdem hebû û hûn dikarin sernavê tirsa Pawlos bidin wî. Pawlos di du Korîntî 12 ayet 20 de dibêje, Ji ber ku ez ditirsim û eger ez werim, ez ê te wekî ku ez dixwazim nebînim. Û Pawlos dibêje, Eger ez bêm û bi rastî ez bêm, ez plan dikim ku bêm, ez ê Tîtos beriya xwe bişînim, lê ez plan dikim ku bêm. Pawlos dibêje, Ev tirsa min e ku ez wek ku ez dixwazim nebînim. Pawlos berdewam dike. Û ez jî di nav we de diafirînim, çawa ku hûn nexwazin keşê çavnebarî, xezeb, pertizanî û pevjeçûn çêbibin û gotigot û quretî û tehevlîhev. Pawlos dibêje, Ey bawermendên Korîntî ji ber wan hemû tiştên ku tên serê we, ez venagarim Korîntî. Ez bi saya wê bi awayekî bi vê mijarê re mijûl bibim. Ji bo ku Pawlos bi dilovaniya xwe temam bike û li şûna ku vegerê Korîntî nameyekî binivîse, Niha vê fikrê ji bîr nekin ku em ayeta paşîn a di du Korîntî 21 ayet 12 temam dikin, Bila Xwedayê min bi wera min şermezar bike eger ez dîsa din bûm û ji bo gelekên ku berê guneh kirine û tobe nekirine şîna xwe bigirim li ser piştiyê fuhûşiyê û jêhatiya wan. Û kiritiya gotina Pawlos ev e, ji ber ku min desthilatiya xwe ya şandî ji bo Terbiyekirina we bi kar neaniye, we pirsgirikên ku we hene berdewam kirin. Niha em bala xwe bidin ka Pawlos çi dibêje. Di du Korîntî yek ji ayet çar heta 17 de ka di navînçana wê de daxwaza dilsoz, ev jara sisiyan e ku ez têm ba te. Cara yekem Pawlos çû Korîntî dema ku wan dêrê Damezrand cara di duwan gava ku ji Efesê derket ji bo ku rewşa Korîntî rast bike, çû û heyv ji Meqdonyayê piştî ka Tavtos nas kir û ew dîsa herê ku Pawlos got, Ez têm, ez dizanim ku tu li min sûcdar kir û ew qesîdê derewîn dizanin ku ez ji te re nabêjim ya rast ez ditirsim ku ez bêm. Rast e ez ditirsim lê ez ji we re çi bibêjim, tirsa min a rastîn li ser divê Du û sê şahîdan her gotinekî tê sazkirin. Berê min got, min hişyar da we. Ev tişt kengî bû bersîv. Gava ku ew ji Efesê derket, çû ku rewşê sererast bike, lê Pawlos wê demê di ser neket, ew ji Korîntî derket û got, Ez dê vegere, lê Pawlos got, min hişyar da we. Em vegerin ser ayetan û nuha ku ez tune me, ez ji wan yên ku berê gunehên kirîne û ji hemû wan din re dinivîsim ku eger ez dîsa bêm rehmê nakim. Pawlos ti carî desthildariya xwe ya şandî binkar neanî û Xwedê îzin da ku Pawlos rûreşiyê bike wekî em di ayeta 21 de dixwînin û ev yek bû sebebê van hemû hêrîşên ser wî. Ku eger ez dîsa werim ez ê rihim nekim, ji ber ku hûn li delîlan digerin ku Mesîh bi min re dipeyive, ku ji bo we ne qels e, lê di nav we de hêzdar e. Pawlos dibêje, Vê carê ez ê desthildariya xwe ya şandiyê bi kar bînim û ez ê nehêlim û gava ku ez dîsa bêm ez ê vê delîlê bidim we, heq e hûn neguhûrin. Pawlos berdewam dike, Çimkî ew ji ber bêhêziyê hat xaçkirin, lê ew bi hêza Xwedê dijî, em jî di wî de. Qels in, lê em ê bi wî re bijîn ji aliyê we ve bihêz. Ji ber vê yekê ez van tiştan dema ku ez nebim dinivîsim da ku ez li gor desthildariya ku ji min re hatiye dayîn gava ku ez amade me belavanan nekim Xudan ew da avakirin na ku xêra bike. Ew difikire ku ew tiştê ku Pawlos bi hêsanî dibêje ev e, ew gava ku ez jare di duwan bi we re bûm ez şikestî bûm. Min desthildariya xwe ya şandiyê bi kar neaniyê ku we terbiye bikim û bimînim ka çi bûye. Û niha li ber hebûna min ez ê neçar bim ku ez desthildariya Xwedê bi kar bînim da ku we terbiye bikim. Ez naxwazim vî karî bikim çimkî ez ji we re dinivîsim, ez hêvî dikim ku hûn berî hatina min biguhêzin. Loma ji Pawlosê şandî di du Korintî nivîsî, Pawlos di dawiya nameya de tê dîtin, hemî ramanên tîne ba hev. Werin em bala xwe bidin tewazên Pawlos yên ku ji dilê wî ya şivaniyê derdikevin. Pawlos di du Korintî 11 ayet 13 de dibêje, Axir birano ça bibin, temam bin, bigihîjin, rehet bibin, yek xema nehebe, nav aştiyê de bijîn û Xwedayê hezkirinê û aştiyê bi we re be. Û dûvra mihna bihayê bereketa dawî ya ecîb di du Korintî 13 ayet 14 de diqedîne, Kerema Xudanê me Îsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevpariya Ruhê Pîroz ba hemûwan re be. Amîn. Me sernavê vê beşê daye bereketa dawî ya Pawlos û bila em van tiştan bibînin. Yek Korintî hewjene ku kerema Xudan Îsa Mesîh bijerbînin ku bi rastî heman keremê ku alîkariya Pawlos kir ku di laşê xwe de Sitirî hilgire. Em behsa hêza Xwedê dikin, kerema Xwedan Îsa bi te re ye. Mesîhiyên Korintî lazim bû ku hezkirina Xwedê bijerbînin ku ev yek sedema bingehîn e ku wan kerem dît Xwedê samîmî. Bawermendên Korintî hewce bûn ku hêza yekbûne ya Ruhê Pîroz ku li wan rûdinê bijerbînin, kesê sêyemîn ku dixwast fêkiyên xwe di hemî têkeliyên endamên dêrê de nîşan bide. Kerema Xwedanê me Îsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevpariya Ruhê Pîroz bi we hemûan re be. Amîn. Ev me digihîne pirsa refleksê û bersîvê ku ev e, Her çend diyariyên Pawlos yên mujîzî yên şandî tune bin jî, ew çawa dikarin alî bawermendan bikin ku bi Îsa Mesîh re rûbirû bibin? Û ew bawer dike ku sê tişt hene ku di jiyana dêra pêşîn de bi rengekî xweşik têne ravekirin û ew dikarin şandiyan de têne dîtin, Di helq beşê di duyê û ev tişt hene. Pêdiviya me bi îmtîhanên hînbûnê yên bingehîn û jiyanî yên bi rêpûkiyekî ji peyva Xwedê heye. Em dikarin şandiyan di du da li ser dixwînin dêra destpêkê ku wan xwe spart hînkirina şandiyan. Em Bextewar in ku Kitêba Pîroz heye ji ber ku em hemû hinkirinên şandiyan hene û em hewce ne ku em bi berdewamî peyva Xwedê hîn bibin, heqa em dixwazin wekî kes û yek beden gihîştî bin, di têkiliyên xwe yên bi Xwedê û hevdû re hewcedariyê me bi serpehatiyên bingehîn û girîng in. Em dixwînin ku dêra li Orenşelîmê ne tenê ji bo hinkirina peyva Xwedê şandî bû, Lê ew li ser îmtîhanên wek şikandina nan, duakirina ji bo hev, xemxwarin û gopêdeviyên malî û madî û îbadeta Xwedê di nav de hebûn. Û nivîskarê karên şandiyan dibêje ku ev çar tişt in ku divê hevalbendiya bawermendan di bi hev re bûn û eger em dixwazin di Mesîh de mezin bibin em hewceyê peyve Xwedê ne û ji bo têkeliyên bi Xwedê û bi hev re em hewceyê van ezmûnên girîng in. Di şahîdiya li ser Mesîh de ji cîhana nerizgarîkirî re hewce ye ceribandin bingehîn û girîng in û em dikarin şandiyan di du 42 de û ayetên pişt wê dixwînin ku di encama berdewamkirina hindikirina şandiyan ku peyva Xwedê ya û di encama Domandina hevpariya gêrêng a têkeliyên wan yên bi Xwedê re û bi hev re wan hebûn ji hemû gel re pîroz be. Hemû gel kî ne? Bersîv bêbawer ji ber ku di ayete 47 dan de dibêje û Xudan her roj bûyên ku tên xilaskirin li dêrê tên zêdekirin. Van tiştan dikarin ji bawermenda re bibin alîkar ku di Mesîh de rast bin, ji ber vê yekê em bi hev re prensîpa ku divê em hewl bidin ku bêjîn binirxînin. Prensîpa 26ê Azwariya pastoral divê hemî rêberên giyanî yên di dêrên Xwedê de yek armancek bingehîn hebe ku alîkariya hemî bawermendan bikin ku bi Cesûsa Mesîh re mezin bibin.